Derfetên aştiyê bigehîte hemî aliyên siyasî. Te xebat û cenge her qaremanî tu. Dilê te tê denge Kurd parêzvanî tu. Yên harîkar bin gel me da da ku ser stêkî bihête berdan. Ez qurbana we bim. Yek nefs nizim em dê bêjîn pirana bêt gelo û ev nûke li Duhoytê em danîne ser ser. Daxwaziyên rewa bigehîne van layenan. Berêz Serokkomarê Iraqa Federal, Berêz Serokê Civata Wezîrên Hikûmeta Iraqa Federal, Berêz Serokê Herêma Kurdistanê. Ey dengê gaziya tirsa te neyara eşîran hejî. Em wek hawelatî dê behsê xwe keyn, em dê li ser van xirvebûna berdewam bîn û dê beyannama bilind keyn û em hîç rengekî me pê xweş nîne em ev rike jî hatîne vêrê. Lê ev e mafê me ye çunkî em destûrî ne. Em hikûmeta Herêma Kurdistanê destûrî ne li gel hikûmeta Iraqê her tiştekê bo bi wan dihête kirin vê ev rike bo me jî bihête kirin. Bi asantirîn, bi naziktirîn tişt peyama xwe bi rapêr li Kerkûkê keftîn. Hezar silav ji Duhoka rengîn. Pêşmerge pêşmerge dunya çavanî tu Pêşmerge pêşmerge hêz û jiyanî.